Di kombûna Lijna Balaya Rûbirûbûna Gendeliyê digel hikûmetê biryar hate dan 700 hûrbînê tê de bihête kirin ku giringtirîn ji wan naft û dahat û xercî û derman in û heyva bihêt dê encam bo welatiyan hêne eşkera kirin. Duhê Lijna Balaya Rûbirûbûna Gendeliyê digel Nêçîrvan Barzanî Serokê Hikûmetê û Qubad Talebanî Cogirê Serokê Hikûmetê sebaret bi pirsa gendeliyê û çaksaziya îdarî û darayî kom bûn. Ferset Sofî endamê Perlemanê Kurdistanê ragihand, Du biryar di kombûnê de hatine dan ku yek ji wan e dirustkirina lijneke piçûk e da ku wan melefan diyar bike ku kar li ser dihêne kirin û ewlewiyet bo kîj melefî bihête tarxankirin. Û heft melef hatiye diyarkirin ku pêtiviyê kar li ser bihête kirin û her yek ji wan e raporteke hûr li ser bihête amadekirin û eşkera bitin ka li rabirdûyê çî hatiye kirin û çî pêtiviyê bihête kirin. Babetê gendelî û çaksaziyê bo welatiyan dihêne diyarkirin û dihêne radestkirin bo hikûmetê ji bo biryardan li ser û 11 Şibata sala borî Mesûd Barzanî çend biryarek bo çaksaziyê ragihandin û tê de hatiye ku ew kes û kompaniyên wekî neyasayî dewlemend bûyîn û gendelî kirîne, pêtivê îcraat digel wan de bihête kirin û bi şêwekî dadperwarane mafayî ji dahatên wan bihête wergirtin û bihête zivirandin bo gencîniya hikûmet. Di kombûna di navbera hikûmet û Lijna Balaya Rûbirûbûna Gendeliyê heft melef hatine diyarkirin ku hêrbînî tê de bihête kirin û di nav wan de melefa naftê û xerciyan ku biryara li ser wan hate dan û pêtiviya mekanîzmek bo kêmkirina xerciyan bihête danan. Û herwesa melefa zeviyê û parçeyên erdî û berhînan û derman û guherankarî di heykelê hikûmetê û guherankariyên kargêriyê tê de ji giringtirîn babetan e. Û çaverê dihête kirin ku şambiya bihêtin ew lijna piçik ku dibête egerê rûbirûbûna gendeliyê dê raportekê li ser hemî dosyeyan amade kin û dê radestî hikûmetê ket da ku biryar li ser bihête dan. Û dê kombûnê de lijneke sê kesî hate dirustkirin da ku heyva du raportekê sebera çalakiyan û hêrkatiyên karan li ser çaksazî û rûbirûbûna gendeliyê bo xelkê Kurdistanê bihête aşkerakirin.